Îro dîsa mêvanekî me li stûdyoya amade ye. Nivîskar û lêkolînêr Mehmet Şarman mêvanê me ye tu bi xêr hatî. Merheba. Mehmet Şarman nivîskarekî Kurd e li Wanê dijî, li Wanê niştecî ye. Em ê piçekî li ser him rewşa Wanê him bi giştî li Bakurê Kurdistanê rewşa zimên li çi merhalê em ê behsa wê yekê bikin. Tu carekî din bi xêr hatî. Di van rojan de tu li Stenbolê ji bo em dikarin mizgîniyekê bidin ji bo pirtûkeke nû tu li Stenbolê. Pirtûkeke nû ya Keke Mehmet Şarman ji wêşanxaneyeke gewre ew ê derkeve. Em navê wê nabêjin, navê pirtûkê jî em nabêjin lê pirtûkeke nû derdikeve bo xwînêrên wî bira ew jî weke xebereke mizgîniyê be ser xêrê be. Gelek sax bî. Li Wanê du salên dirêj in tu li Wanê dijî. Belê. Têkiliya Kurdan digel zimên yanî têkiliya me bi xwe digel zimên çi ye? Bi taybetî li Bakurê Kurdistan eger tu li ser mînakên Wanê herî tu çi dibînî? Belê. Yanî çi Wanê li Bakur kêm zêde dibin xê hemî wekî hev in kêm zêde. Yanî axaftina Kurdî di nav bajêr kêm e yanî gorî daxwaza me em dibin kêm em diçine kêjan bajarekî Kurda em bala xwe dine em dibin qey Kurdî nîne. Wan berê ez dibim qey hinekî xirabtir bû lê niha piçekî baştir e ji ber ku wan gelek kesên li dev dora li gundan hatine Wanê li cih bû nexwazim aliyê Colemêrgê, Geverê yanî wan bûye êdî bajarekî kozmopolît. Belê yanî piraniya wî nifûsê wî hemî em bêjin hema Kurd e. Kurdî axaftin kêm zêde li bajarê din çawa be li wî derîsane lê em bêjin zêde nîne. Lê tiştekî din hatiye guhartin êdî Kurdî axaftin yan jî kurdî zanebûn tiştekî wisa zêde problem nîne. Yanî tiştekî em bêjin nehatiye krîmînalîzekirin. Milet em bêjin di jiyana xwe ya kurdî xeber nede jî li li dawatan û li em bêjin dazgehên resmî yê fermî tev kurdî diaxivin. Kurdî tiştekî norm hatiye normalkirin bûye normal bûye. Ev tiştekî baş e haya milet em bêjin hinekî ji kurdî heye. Nebûna yanî pêwendî ne pêwendî ne ziman yanî miletek digel zimanê xwe pêwendî weke ya kurdan be. Di nava jiyana rojane de, malbatê de, li bazarê, li derva zimanê xwe ew qasî pêş neketibe bi zimanekî biyanî berdewam qise bike. Ew yek li ser derûniya civakê pêwendiyeke çawa datîne, bandoreke çawa dike ji ber ku tu di heman demê de mamosteyî jî li dibistanan bandora vê yekê çawa derdikeve pêş? Yanî rastî ev ser tiştekî ye, belê heqetin kurd bi du zimanî diaxivin. Yanî tu bala xwe diyê ku di sohbeteke çiqa em bêjin samîmî be jî kurdî diaxive û derbasî tirkî dibe, tirkî diaxive derbasî kurdî dibe. Yanî kurdî û tirkî hinekî li tevlî hev bûye. Piçekî dişibe rewşa hinkek hîndûyên wextekî kusa îngilîzî û hîndûyî tevî hev dikirin filan bêvan. Wextekî evî ez bêjim tesîreke ne baş zêde li ser derûniya însana dikir ji ber ku her ziman jiyaneke, dinyayeke. Yanî Dinyaya tirkî tiştekî din e. Gawa ku te tirkî tu tirkî peyivî tu bi çavekî tu bi çavê tirkî bi çavê têgehên peyvên tirkî li dinyayê de nêrî. Gava ku tu kurdî dipeyivî tu bi bîranîneke zarokanî bîranîneke ji qedîm yan jî em bêjin bi çavê kurdî tu li dinyayê dinêrî. Ev yek dike çi? Her zimaneke dibêm qey du kesayetî di nava meriv de cîh dike. Avantajekê jî du zimanî helbet. Yanî awayekî dikare be avantaj ji ber ku tu dikarî wan fêm bikî yanî dinya wî fêm bikî. Mesela ji bo me avantaj e, ji bo tirka ne avantaj e. Belkî empatiya navbera kurda û tirka de ku çênabe, ji ber ku kurdî di halê empatiyê de zêde pêşketî ne lê tirk pêşketî ne. Ez dibînim qey sedema ku kurd tirkî dizanin, tirk kurdî nizanin. Lewra yanî sibe du sibe em bêjin aştiyek çêbe ku ev her du gel bixwazin hev nas bikin, divê pêşiya pêşiya wana piçekî ji dinya kurdî bizanin, ji kurdî fêm bikin. Weke civak, weke sosyolojî em kurd çiqas amade ne bo mînak eger perwerdeyeka Ji hema ji destpêkê heta dawiya zanîngehê hebe. Yanî derûniya civaka me çiqas ji vê yekê re amade ye? Em weke civak ji hêla şert û mercên fiîlî, fîzîkî ve em çiqas amade ne li gor vê? Yanî hêla psîkolojî de ez bêjim, hêla psîkolojiyê de mîna berê nîne. Pêşketiye lewra ew dersên hilbijartinê ew hinekî em bêjin beş meşên li zanîngehên ku kurdî vebûne. Ji ber wê yekê kurd piçekî ew bûn. Yanî zimanê kurdî dît, zimanê dazgehe, zimanê perwerdehiyê filan bêvan ew nêrîna wan şikest. Yanî wek awayekî psîkolojîk kurd hem daxwaza xwe hem bi psîkolojî bi wê awayî re pir hazir in. Lê tiştên fîzîkî de em bêjin eva bi salan e bi hezaran mamosteyên kurdî niha bêkar in. Yanî Yanî di nava pênc şeş sala de ez dibim qey eva bibe ku şert û mercên siyasî bêne cîh. Ew maniyên li pêşiya zimanê kurdî vebin û 5-6 sala de ev ê meseleyê çareser be, kurd her baweyî hazir in. Handaneke çawa lazim e yanê defdaneke çawa lazim e ku ew tişta ku te behs kirî dest pê bike û pêk were di nava civakê de rûne? Yanî bira. Çi siyasî be çi. Yanî siyasî yanî mesela îro em bêjin dersê hilbijartî ye yanî sa em bêjin hefteyê de du saet yan saetekî kurdî yanî eva bi meseleke bi zagonê ve girêdaye yanî eva yanî kurd evê dixwazin. Kurd bi kurdî neaxivin jî dixwazin. Bi awayî ji ber ku mafekî wan ê qedîm e û ji destê wan hatiye hildan dixwazin dibê em bi zimanê xwe biaxivin. Em neaxivin jî bira zimanê min dibê li ewê be. Li dazgeha be, li cihê fermî be. Li ji wî re yanî wek dibên yanî mafê perwerdehiya zikmakî lazim e. Li Wanê li dibistana ku tu jî lê mamoste yî. Serlêdanên kurdî hene? Dersên kurdî tên dayîn? Ez daha bêjim serlêdanên kurdî hene yanî lê em ev êdî tiştekî bi çêkî ahay jî çêbê yanî sextekariyeke ahay jî tê de heye. Min ji hinekî gerînendeyên dibîstana kesên ku zarok evî tiştî dixwazin naxine ew ê heşt kes bixwazin êdî ev ders tê dibê te dayîn. Lê ev kes zêde xwe ser van nabin û zarok jî em bêjin dê bavê wan jî yanî hewqas jê zanê yanî hewqa ev lê par mesela em bêjin tiştekî din çêbû em hinek xebatkarên kurdî û nexwazim mesela kanala Rûdawê pêşkêşiya vî îşî kir û rajeya hilbijartina dersan 100% zêde bû. Wala 200% jî zêde bû ez dikarim bêjim. Lê gelek kesên ku li ser kurdî diaxivin, gelek dazgeh û kom komeleyên ser kurdî diaxivin, di vir re sersariyê dikin, ez dibînim ev xeletiyeke pir mezin e. Gelekî spas ji ber ku dema me kêm em nikarin pir dirêj dirêj qise bikin heta carekî din bira li vê derê bimîne ew sohbet. Temaşevanê nêce weke me destpêkê de jî gotî proseya serlêdana çiqasî dibistan girtî bin jî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê berdewam dikin çi bi online be çi piştî ku tetîl bi dawî hat ew ê bi awayekî fîzîkî jî berdewam bike.